Bismillahirrahmanirrahim. Em ê li înşaatekê ne. Em ê îro li ser înşaata hostayiyê em ê înşallah tiştine bêjin. Beriya hemû tiştî Em bêjin ku ev înşaat li vê çolê sibehekê sibeha min rabûn ji ber xwe çêbûye. Ev hal û dar û tep û ev îskele, hesin, qalib, demir, ev tola, çîmento, qûm. Xerc. Sibehekê sibam rabûn li vê çolê tiştek tune bû. Em bêjin ku ev înşaata çêbûyî me got ka em herin ser vê înşaatê derheqê vê de em vîdeoyekê çêbikin. Belê. Hûn bawer nakin newno. Zarokek jî bi tiştî bawer nake. Serê kesî nakeve newno. Hostayek jê re lazim e. Muhendisek beriya hosta muhendis. Muhendis ewil proja wê hazir dike. Heta bo muhendis jî dûrê diya xwe de nebo muhendis. Bo înşatê yanî muhendisê înşatan mekteb xwendiye. Em ê li ser wê em ê gelek tişta bêjin înşallah. Bayra îşçî karmend tên vê dirê li wê projê pêk tên. Hinek Qemyon wan malzema têne vê derê vala dikin ji şirketekê. Ew şirket jî ji ber xwe ve çênebû. Ne ne. Lê deyîdî kaînat û tiştê di kaînatê de. Ma gelo çêdibe ku ji ber xwe ve Hatibê na. Di binê nîzam û sîstemekê de ji roja ku ava bûye milîm, santîm ji nîzam û sîstema xwe jî derneketiye. Ê helbet tê fêmê ku Xaliqekî Zulcelal Xaliqek heye El Barî û El Bedî bê ornek û bê tiştek çêdike û bê qusûr û bê kêmanî çêdike. Mega gelo ev înşaat hostayê ku tê de dişixulin evan karmendê înşaata, îşçî gelo şixulê we helal e an heram e? Xwêdana ku di ber vê înşaatê de dirjênin. Helal e an heram e? Perê wan helal in an heram in? Em ê li ser wê çend gotina em ê bêjin. Em nikarin bêjin ne helal e ne heram e. Yanî tu bê bi yek carê hema înşaat hostayê wê perê wan helal in ew jî xelet e. Tu bê wele heram in ew jî xelet e. Naxwe çi? Dimênê li ser ka ew înşaat înşaata çi ye. Eger ew înşaat îşê qenc û baş bê, ji bo mala bê, apartmanek bê, ji bo însana ji xwe re tê kevnê de xêr e. Ne guneh e. Lê heger zanibin ew înşaat di sêrî de cihekî guneh e. Düğün saloniyeka, gazînoyeka, bareka, pavyoneka, cihekî ku tê de isyanî û bêemriya Allah Teala tê de tê kirin, banqeke faîzê ye, marketeke ku wê îçkî qumarê tê de bifiroşin, fabrîka îçkiyê ye. Eger ku serî de zanibin tiştekî wilo ye, Ew muhendisê wî, ew patron, ew îşçî, ew emele, ew qemyonciyê ku qûmê û tola û çîmento jê re tênê. Heger ku zanebin hemû şirîkê wî gunhî ne. Mesela axleb li ba welatê turîst e. Wek Antalya, Marmarisê, Bodrumê li van deverê wilo cihê fihûşê, otelê ku çê dibin hemû bar û pavyon û dîskot in cihê zinayê ne. Ew muhendiz û ew îşçî û ew patron û ew bê kî ne welhasil. Ew qemyoncî û ew elektrîkçî, tesîsatçî bê kî ne ê ku tê de dişixulin hemû şirîkê wî gundî ne. Lê wadê ku nizanibin Tu guneh ji wan re tune ye. Mesela ev înşaat çêdibe ev ya mal in. Xelkê kevnê de. Haydî peyra qatê binî dikan in. Wê bê dikana çi ev îşçî nizanê. Belkî luqunte jî, bê cihê çikiyê jî, bê qehwe nizanin. Hingî guneh ji wan re nîne. Li vê dirê banqeke ku were vê bodroma wê ji xwe re kirê bike dikanê binî be ez ê ji xwe re kima banqa. Ê ev îşçî jî tê de şixulîne. Nizanîbûn ku wê peyre kî ê nê ji xwe re tê de bi çi şixulîne hingî guneh ji wan re nîne. Lê ev dikan bûne êd de banqa hat got ka va dikanê xwe bi kirê bide min. Ê ev banqê sîstemê beşerî qanûnê beşerî hemû li ser faîzê ne. Halê hazir ev banqa hemû li ser faîzê ne. Xwediyê va dikana hingî bidê wê banqayê bi kirê bidiyê de. Eva hingî ew jî dibe şirîkê wî gunhî. Ew hostayê ku serî de çêkiriye tu guneh ji wî re nîne. Lewra nizanîbû wê di çi de were şixulandin. Ewil asil gaya wê ku çêbûwa bibe apartman û dayra û di binî de dikan in. Êdî xweyê wê di çi de bişixulêne û dimêne li ser wî. Ji wan hosta re guneh nîne. Lê wextê got sêrî de ew banqe bêje bê ez ê hal vê dirê bînayiyekî ez ê ji xwe re çêkim. Ê got wê bînayê de bişixulê hemû gunehkar dibin. Yan van marketê mezin ê meşhûr Peyre werin va dira kirê bikin ê di wan marketa de îçkî jî heye. Hingî ji van hostaya re tu guneh nîne. Ha ji xwediyê dikanê re got bi kirê bidê wê marketê wan marketê mezin got îçkiyê tê de difiroşin bibine tekel bayî ev hingî herama guneh e. Van hostaya dibêya mam çi bikin? Gava em ji wan re dibêjin heyra heram e guneh e. Hûn di serî de zanin ku ev ya bê otêl axleb li va cihê turîst e. Û ji xwe dewletê layîq û demokrat jî pesnê xwe bi zêdebûna turîsta din. Dibe îsal hilqa turîst hatin welatê me. Ya van turîsta ji fihûş û zinayê bêedebî bêheyayiyê pê ve çi çi dî bi xwe re têne welat? Ê na me de çi bela dikin? Û yeke dinê jî em bêjin ev deprem û zelzele û erdhej. Li ser wa em bêjin. Eger ku ev mesela hostayê wê, muhendizê wê, mutehîdê wê sixtekariyê tê de bike, ji çîmentoyê wê, ji demirê wê bidizê, siba depremek çêbibe, zelzelekek, erdhejek çêbibe, li cem Allah Teala mesûl ew e. Ne ew mutehîd tenê, ew belediye û ew qaymeqam, ew dewleta ku çavê xwe jê re girtin, ji sixtekariya wê re heta ruxset dane de çavê xwe jê re girtin hemû dibine qatil. Hemû dibine qatil. Evan însana qetla wan stûwa de ye. Ya qeweta van kesa heye ku înşaateke saxlem çêkin deprema ku çê dibe heşt nuqte ya neh nuqte ye. Qeweta we pê dikeve ku hûn li ber wê çêkin. Yeke ku xwe li ber wê bigire saxlem. Haydî hûn tişta ji qeweta însanî tê bila bike saxlem çêke. Ê siba Allah Teala êdî depremeka 15 derece, 20 derece bişênê û ev bînayî xwe li ber negire tu guneh ji wî hostayî re û ji wî muhendizî re û ji wî mutehîdî re tu guneh nîne. Yaw te karîbû çêkê li ber neh dereca te anî ku xwe li ber pênc dereca jî nagirê ev bînaya te hingê qatil mesûl tu bî. Na û tenê. Ewan hostayê gotê de şixulîne û çavê xwe jê re girtine û heta ew serokê dewletê ê belediye û qaymeqam û waliyê ku ruxset danê de hemû gunehkar dibin. Erê. Me xwe di pêpelûka de berda. Ev jî pêpelûk. Ev ne dibînin gelê temaşevana. Elva de inşaatın. Maşallah. Ve alemê asîmanê bê stûn wî kir bedît suretê baxal û femiya ferîd. Asîmanê bê stûn ji me re hildaye. Tê dibîn em însan em nikarin bê qolon konekî li hewa bigirin. Evana jî qolonê wê. Dînê Îslamê jî Pêxember aleyhissalatu vesselam dê es-salatu imaduddîn. Li mêj stûna dîn a. Ê got dîn bixwaze ji piya bihêlê bila li mêj bike.